Rastî em wek malbata Ferhad rastî bi çûna Ferhad em gelek êşan û Ferhad yanî herbet ew kesê ku gelek dijmin jê ditirsa, dijmin jê xof bî dizanî ev Ferhadê herbet tişkî ji miletê Kurd re rojkî bike heta hedef girtin û heta gihandin asta şehadetê. Bes bila ilmê wa tê de hebe yanî. Heger Ferhadek çû em hezara Ferhad em ê bidin. Em pey şopa şehîdê xwe ne. Û heta nuqtek xûn laşê me de heye wek malbata Şibliya û Ferhada em ê em ê şopa wa berdewam bikin. Yanî çûna Ferhad çiqa êş bî, çiqa elem bî. Ne tenê ji malbatê re, ji malbatê Kurd hemiyê re, ji miletê Rojava tevayî re. Kurd, Ereb, Siryan. Rastî Ferhad ew însan bî ku her însanekî didît cihê xwe dilê wa de digirt. Însanekî herî jîr, devliken, vekirî, besît, hiş însana dikir, hiş mirovayiyê dikir û merema wî, daxwaza wî bî ku tiştekî ji miletê Kurd re bike lê mixabin destê xiyanetê, destê xedara gihiştiyê de û ev çar salê wî yanî ser şehadeta wî derbas dibe lê bawer bikin Yanî cem me ne çar deqe ne jî û ne çar saet in jî rastî êşa Ferhad pir bî ser me lê em pê ser bilind in yê wek Ferhad û Xebat û Rustema yanî heta li ber çavê me ne em doza întîqamê dilê me de xurtir dikin yanî em ê ser şopa wa bin em ê tim wa bihêlin zindî dilê xwe de yanî dilê xwe de di mejiyê xwe de em ê em ê şovedarê hêviyê wa bin ew xewn û hêviyê wa ku şev û roj kar dikirin ji ber bikînin serî em soz didin wa em ê pey vê şopê bin û em ê xewn û xeyalê wa pêk bînin û çiqas çiqas yanî dijmin yanî zorê li me bike jî bila bawer neke rojkî jî em serê xwe ji wa re biçimînin madem ev şehîd hene em hene. Em şehîdê xwe hene. Ev şehîdê ku xaka Rojava boz bi boz bi xwîna xwe av dane. Em wek malbata Şiblî, malbata Ferhad Dêrik. Ferhad însanek ezîm bî, dîrok bî. Ferhad yanî çiqas bêjim nayê nayê wesfandan. Yanî rastî ne tenê ji min re, ne tenê ji malbatê re rastî ji miletê Kurd re heta niha ev çar sal derbas bîne. Her kesê ku me dibînê axînek ji dilê wa derdikevê. Ferhad tê ber çavê wa. Û em hêvîne ev axîna me îşala bibê xweşî ser miletê Kurd bigihin asta azadiyê û rizgariya Rêber Apo û ez gelek sibas dikim dawetiya we ser telfizyonê jî. Belê em spasiya te jî dikin. Delya beriya ez bernameyê xwe bi dawî bikim dixwazim pirseke dawî ji te bikim derbarê malbata wî û Şehîd Ferhad de. Niha Hûn çi ji hevalê wî dixwazin? Yanî nameya we ya malbatê çi ye ji bo heval û hogirê wî go îro ro sax mane li vê de? Hilde. Rastî hêvî û baweriyê me di hevalê wî de xurt bîn rastî yanî texsîr nekirin ancama çûna Ferhad de ji malbatê re jî rastî û em hêvî ne yanî ew xewn û xeyalê ku Ferhad dirisimandin ji Rojava re û ji her çar parçê Kurdistanê re hevalê wî ser bisekinin pey şopa wa bin rastî yanî ez ê bêjim mubaşere jî ser televîzyonê gelek kêmasiyê hevalê wî hene. Darvatê karê Ferhad ku dikir. Dema Ferhad serkarê Rojava Şîmal Şerqê Sûrî rewşa me çi bî niha çi bî. Bi hezara kes min dibînin dibêjin xwezî Ferhad ana vê rewşê de Ferhad sax ba. Ferhadê tiştek ji Kurda re kiriba. Yanî bi hezara însan vê gotinê dibêjin min. Ez dibêjim mixabin. Mixabin wan dizanîn Ferhadê tiştekî bike ji ber welê Ferhad yanî dewleta Tirk hedef girte. Rastî vê ew ê de baweriyan bi hevalî wî heye, heval Mazlûm, heval Jiyan Dêrik, heval Xebat, heval Azad, hemî hevalî wî yê dozê ne yê sih salan e. Baweriya me bi wa de heye. Înşallah yê miletê Kurd ser bêxin û yê me ji bin vê rewşê derxin û hew zarokê xelkê werin kuştin, hew şehadet çêbê, hew kezebê dayika bişewtê. Rastî sal vegera Ferhad îro ne tenê êşa Ferhad em dikişînin, ez wek xwîşka wî rastî Ez êşa Ferhad dikişînim ya ciya xwe dikişînim ya bavê xwe. Yanî êşa me mezin e rast. Belê Dalya rastî jî. Yanî şehadeta Ferhad ne tenê xisaretek Îca hêviya me ew e. Hêviya me ew e ev keda va şehîda xwîna va şehîde beyhude neçê. Çi ji me werê xwestin em wek miletê Kurd malbatê şehîda em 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 hazir in em em xwînê bidin em em rih û canê xwe bidin. Belê Dalya em jî wek dibêjin rastî jî Şehadeta Ferhad ne tenê xesaretek ji bo malbatê bû, ji bo gelê Kurd bi tevahî, bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê weke te got. Lê baweriya me jî bi hevalê wî heye ku di demên pêş de êdî wek dibêje herêmê rizgar bikin ji van çeteyan. Her wiha di dawiyê de jî em dibêjin bera serê te û serê me gişa sax be. Dalya Şiblî, xwişka Ferhad Şiblî ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû.